wek xort, tu hazir î wê îxtîlaf, wê cudabûna hevala xwe wek keç tu qebûl bikî, tu jî wek keç, tu hazir î suba ew cudabûna mêrê xwe, mêjiyê wî, tefkîra wî, eqliyeta wî qebûl bikî. Wela wan zan dikin ji bo xatirê ku zewac, Zewacekî seîd bê, gerek ew jin û mêr wekî hev bin, serê sedî sed, gerek fikrê wa, aqilê wa, tib'ê wa, dan û standina wa, wek ku gelek car em henekê xwe bi xwe dikin, em bê tam ji hev re çêbûne, tu dibê qey nisxeke kopî ye û wek hev çêbûne. Tu hûn wê zan dikin, ew şaşîkî gelekî mezin e. Û ew ê ku ji we re bêjê ku stûna seadeta zewcî dibê ku ew her du kes weke hev bin, bizanibin ku ew kes derewa li we dike. Ji ber ku cudabûna di mêjî de, cudabûna di tib'e de, cudabûna di exlaqa de sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala di kewn hemikî de ne di heyata zewcî de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Welew şa'a rabbuke lece'alen nase ummeten wahideten wela yezalûne muxtelifîn.